Di nava Kurdên Tirkiyeyên de çi qas diçe axaftina Kurdî ew qas kêm dibe. Ger wisa biçe dibe ku axaftina Kurdî ji holê rabe. Gelo ji ber ku axaftina Kurdî pêş ve biçe em karin çi bikin li ser vî mijarê em ê mîkrofonê xwe dirêjê xelkê xwe bikin em bersiva wan bi hev re guhderî bikin. Li nav malê de hûn kîja zimanê xeber didin? Em zimanê Kurdî xeber didin. Gere em hal mala xuda hal derve da fedkirê de ve gere em rahat özgür zimanê xwe Kurdî xeber bidin. Dibistan tu nebise ew nav ziman pêş nare. Yani ew gelke zaro wiyan rim bielmek ji bîrnek zatî tolmalê jî bi vana bielemînî hîn bikî hûn duyê heke em hîn bikin em duyê bielemîn. Vana dîsa derina vanê ew ka zarê Tirkayê û mektebê dîsa ki naxwîne yani kurmancî nikane bêje wer ji bîr dike dîsa. Ya kîjan rahat bise mera wî zimanê dipeyve. Yani işte zaman ki tu nabêje Çînce bixwe, Çînce tu nizanî, Rusça tu nizanî. Zimanê dayîkê jî pir naşixule. Yani mal belki hewkî zor didin hene feqet jî dev jê berde pêya nakeve kes. Ez ê vî dikim ji Xwedê înşallah kêm nebe zimanê kurmancî. Zimanê me zemankî pir xweş e. İnsanê ku li doğê şamiş dibin tev kurmancî xeber dine daha xweş be. Ama ev sistem jî ev sistem ki war derketiye insan pir ketine lav hev pir qarişiq çêbiye îjan bi mecburî dimîne ev esnaf ki bevekî din be tişkî nabe dibe abi hoş geldin. Nabe te bi xêratî dibe hoş geldin. Wextê bê bi xêratî ev ê ziman daha zêde be. Ev ê kurmancî daha zêde be. Ama wextê bê hoş geldin ê wala kes kurmancî taxmiş nake. Ev kurmancî her enkî najî bikeve. Çitê dibim ev abi. Ez ê vî dikim înşallah kurmancî hoş be zimanê me. Yani malê genelde Türkiye du kelime derbas navı ama sürekli hem kurmancı dipeyvin nav aile olsun nav havala olsun. Derve genelde hem Türkiye dipeyvin havale xwara dervere. Genelde hem Türkiye dipeyvin. Yani azmani vivejim ilk önce zaten aile dest peydik ki uxta dev bav pevre kurmancı dipeyvin zaten gedeciye çavan keve otomatikmen kurmancı dipeyvin sürekli. Ama amdinarın zaten dev bav kurmancı pevre zede na peyvin sürekli Türkiye dipeyvin. Mara çevreme jî gelek insan e yani gere wan harfe kurmancî nizane. Sözde yani em divê em kurmancîn ama harfe kurmancî gelek milletê me nizane. Makeye de zazakî xeberî danê. Teberazî nîme kurmancî nîme Tirkî ma xeberî danê. Hûn li malê û li derve hûn bi kîja zimanê xeber didin? Wala bi rastî em malê Kurdî xeber didin. Zimanê dê bava xeber didin. Em hêjî diya xwe mezinê xwe ra Kurdî xeber didin. Wala em tişkî me wisa kiriye ki li malê êdî em sebiyê xwe ra Tirkî dixafin. Derek em Kurdî wan bielmînin. Rastî sebiyê me êdî Kurdî dielmin ama yani pirî wî em Tirkî xeber didin. Êdî zaman vî şeklê biye. Yani em mesela em Diyarbekir de mezin bûn em heya çûn mektebê jî me bi Tirkî nizanbû. Em Kurdî dixafîn. Ama anaka wa êdî wala vî ewkê me derbas dibe ki malbata da jî êdî herkes Tirkî dixafe. Yani derek zimanê bi dêw zimanê bava em bielmînin û sebiyê xwe jî bielmînin ki ji bo bira Tirkî jî bielmin, Kurdî jî bielmin, çiqa ziman bielmin xwe baş e ji wan re ama bi rastî anaka li malê me da pirî wî bi Tirkî dixafin. Kurdî pir ewk ne. Wala aslî merdم اولوژیکه ده به توتانی خود زوانی خود خبری بدو مثلا زازاکی خبری دانا سرای وره هر کس به زوانی خود خبری بدو توتی خود مثلا اصلی خود نکنی ونی اما تو وقت زوانی که بین خبری بده استر استمس توت اصلی خود کنو ونی زوان نزانو فام نکنو آچاقی ایشیشن در باس بنو